Hûn çawan xwendekarê hêja? Îro vana menî îro ser goşeyî. Goşe çî berî ana me bir me go goşe li her şeklekî em bi goşeyê wê bi nav dikin. Ana li vê li ba me pênasa goşe çi ye? Pênasa goşe ji her teşiya go ji du di bine bala xwe bidênê di di nîvrasteka bala xwe bidênê li vê de ba me di nîvrastek in û xaleke hevbeş pêk tê bala xwe bidênê vayê di nîvrastek in û ev xalek hevbeş di navbera her du Nîvraseka de ye. Ana goşe ji her goşeyekî re du kenar hene. Her goşa du kenar heye. Bê kenar, bê her du kenara goşe çênabe û sergoşeyek jî heye. Du kenar û sergoşeyek heye. Bala xwe bidênê li vê de ev kenarik, ev kenarik. Her du kenar di xalekê hevbeş giyane hev goşe çêkirine. Ana li vê de em goşe bi tîpa çi nîşan dikin? Em goşe bi tîpa hevbeş tê naskirin. Bala xwe bidênê va tîpa A, ev tîpa A go goşe nîşan dike. Li vê de ana li ba me pile heye, pile çi ye? Pile em bazin bikin bazin bala xwe bidênê va bazin li ba me heye. Em vî bazinî bikin çend perçe? Bikin 360 perçeyên wek hev. Her perçeyek yek pile ye û bi sembola yek pile tê nîşankirin. Va bala xwe bidênê li ba min bazin e. Ev bazin ez dikim 360 perçe, her perça jê yek pile ye. Ana pile ji min ê çi ne? Pile yek ji me nê pîvana goşeyan e. Bi pile ew pîvana goşeyan ji me diyar dike. Ana em goşeyan bi çi? Em goşeyan bi çi dipîvin? Em goşeyan bi çi dipîvin? Bi goş, goşe, pîv. Goşepîv yek ji alavên pîvana goşeyan e. Goşepîv çi yî? Bala xwe bidênê ha ev goşepîv e. Ev goşepîv e. Li vê de em vê xalê datînin li ser, li ser goşe û em dûr dinerin bê goşe li ba me çi qeyse yî. Em hejmara goşe pileya wê diyar dikin. Ev em jê re dibêjin goşe pîv. Ana cûreyên goşeyan heye, şeş cûrê goşeyan li ba me heye. Yek jê goşeya goşeya sifir, sifir tiştik tune ye. Goşeya sifir çi ye? Kenarê wê li ser hev in û pîvana wê pileya sifir e. Bala xwe bidêne kenarê wê giş li ser hev in, pileya wê tune ye, pileya wê sifir e. Ana li vê de li ba min cûreya diduwa heye, goşeya teng. Goşeya teng çi ye? Pîvana wê ji sifir, ji sifir pile mezintir e û ji not pile biçûktir e. Ji sifir meztir e, ji not biçûktir e. Yanî çi hejmarê di navbera Sifir û notî de ev giş li ba min goşeya teng çêdikin. Li vê de bala xwe bidênê havayî şeklê goşeya teng. Ana cûreya sisiya çi ye? Goşeya tîk. Goşeya tîk çi ye? Kenarê wê hevtîk in û pîvana wê Not pille ye. Bala xwe bidênê her du kenarê wê hevtîk in û pelleya wê na Tim not pilleyî. Ev goşeya tîk in. Ana cûreya çara goşeya fireh. Goşeya fireh çi ye? Pîvana wê ji notî mezintir e û ji 180 biçûktir e. Ji notî meztir e û 180 biçûktir e. Ev goşeya fireh li ba min çêdike. Bala xwe bidênê ev şekilê goşeya fireh e. Ana goşeya rast heye. Kenarê wê li ser hema heman rastekê ne. Pîvana wê 180 ye. Bala xwe bidênê kenarê wê hemû li ser hemê rastekê ne û pileya wê ne. 180 pile ye. Ana li ba min cûreya a şeşa û a dawî li ba min goşeya tam. Goşeya tam çawa çêdibe? Em ê bazinekî çêkin, bazinekî çêkin û pîvana vî bazinî bi giştî 360 pile ye. Bazin, pileya vî bazinî bi giştî 360 pile ye. Bala xwe bidînê heval ba min. Ev şeklê ê bazin e. Wilo em giyan dawiya wana xwe ana em ê bi hev re herin hîndariyê pirtûka xwe çareser bikin. Ka em bi hev re pirsê xwenî pirtûka xwe çareser bikin. Hîndarî rûpela 87. Pirsa me nî yekem bê çi em cûreyên goşeyan binvîsin. Li ba me hejmar danîne, pîvan danîne, em ê binvîsin bê her pîvanek Cûreya kîjan goşeyê yî? Ana li vê dilba me danînî 50, 50 pile cûreya teng e. Ana 120, 120 pile a kîjan goşeyê? A goşeya fire yî. A goşeya fireh. Not a goşeya tîk e. 45 ew jî 45 pile a goşeya teng. Sifir goşeya sifir e. 180 goşeya 108 pile goşeya rast e. 360 pile goşeya a tam e. Ez bi hêvî me pirsê xwe nîmayî hûn li malê hûn jî bi hemî rêbazê çareser bikin. Em gihiştin dawiya wana xwe heta wana kî din bimînin bi xweşî.